çîrokê de li gelek deverên cîhanê çîrok û bûyerên li ser berxwedana jinan her çi qas ku hatibin binaxkirin jî yên ku bûne wek destanekî jî hene. Ji çîroka jinên wek Rindêxan, Jeanne d'Arc, Fata Reş, heta serîhildana Leyla Xalid, Leyla Qasım û Zîlan jinan xeteke berxwedanê ava kir. Yek ji vê çîroka berxwedanê jî ya xwîşkên Mirabelê ye. Di salên 1960 de Komara Domînikê ji aliyê hikûmeta faşîst ya Trujillo ve dihat rêvebirin. Trujillo 31 salî welatê Domînikê awayekî dîktatorî birêve dibe. Kesekî ku li hemberî wî dengê xwe derxist jî awayekî faîlên wan nediyar dihatin kuştin. Kesên ku li dijî dîktatoriyê radibûn di zîndanê bi navê Çilê de îşkence didîtin û gelek ji wan jî dihatin qetil kirin. Xwîşkên Mirabelê jî li hemberî vê hişmendiya serdest rêxistineke bi navê klandestînayê ava dikin û ji bo mafê mirovan û demokrasiyê li ber xwe didin. Xwîşkên Mirabelê dihan caran ji aliyê hikûmetê ve tên girtin û rastî îşkenceyên giran tê. Rojekî Trujillo daxaftineke xwe ya di navgel de dibêje ku li vî welatî du pirsgirêkên mezin hene. Yek dêre ya din jî xwîşkê Mirabelê ne. Piştî du rojan di 25 mijdarê de her sê jinên têkoşer tên qetil kirin. Rêxistina xwîşkên Mirabelê li Domînikê bingehek ji bo berxwedanê ava kiribûn. Ji ber vê yekê jî piştî qetilkirina van jinên têkoşer gel li hemberî hikûmeta faşîst radibe ser piyan û tenê di nava salekê de hikûmet hildiweşe. Di encama berxwedana jinan de roja qetilkirina xwîşkên Mirabelê ji aliyê Yekîtiya Avrupayê ve wek roja tekoşîna li hemberî tundiyê tê îlan kirin. Belê bînerê neja. Derbarê 25 mijdarê roja tekoşîna jinan ya li hemberî tundiyê de em baktivîsta TJA'yê xecê şenre axivîn. 25 mijdarê rojekê wisa ji rêzê nîne ya weke ku wey jiyan ziman ev roj ji hêla Yekîtiya Avropa ve ji hêla hêzên demokrat ve hatiye weke roja tekoşîna jinê hatiye qebûlkirin. Ji wê roja heta ku niha her sal seranserê cîhanê hemû jin li qadanin û vê roja henê bi bîr tînin. Ev roj weke roja têkoşîn û berxwedana jinê ye. Heman demê di vê rojê de di nav salê de çi qas jin hatine qetilkirin rastê tundiye hatine heman demê di vê roja henê de bîranîna wana û carekê de jî zagonên ku dewletê bi xwe birya daye û pêk neaniye bi bîra wan xistine ev roja henê. Weke ku hûn jî dizanin du xwîşkên Mirabel ku li dijî hêza dagirkeriyê tê koşiyane hevjînê wan bi salan zîndanê de dimîne dema ku diçin serdana hevjînên xwe di zîndanê de tên bin çavkirin gelekî îşkenceyên herê giran li wan tê kirin herê dawî jî tên tecavüzkirin û şewitandin yani. Ev qetliamekî di kesetiya we de ser jinên cîhanê pêkanîne yani. Ji bo wê qasî ev roja henê di şexsê wan de ev roja henê îlan kirin wisa rojekî ji rêzê nîne. Li dijî hemû tundî û li dijî hemû êrîşan, li dijî hemû polîtîkayên şerê taybet, li dijî hişmendiya mêrsalarî û mêrdewletî roja tekoşîn û berxwedana jinê ye 25 mijdarê. Vî war henê de wek tevgera jin jî girîngiyekî mezin didin vê rojê. Bêguman yani hem 25 mijdarê hem roja 8 adarê ev rojên henê rojên dîrokînin di tekoşîna azadiya jinan de jinên femînîst bigire heta ku yên Avropî heta ku ya Rojhilatê navîn û di serî de wek hêza tevgera jinê azadê Kurd vê warê henê de ev rojên henê girîngiya wan wateya wan di tekoşînayê de pir e yani.
جخوا اگر کو لدیجی و برخوندان اگه تو نبویا او روزی ندهاتا اعلان کرن دیسا از ببیشم 25 مجداره وکه روژا تکوشینا لدیجی تندیا جنه یا نبنه توی یا جهانه هاتی اعلان کرن به گمان وسا جرزه هزین هگمونیک نگوتنن به روژا هنه اعلان بکن لدیجی وهشمندیا هنه تکوشینو برخودانا جنه کدو بدل کو جنه دایه او لسر وان فرض کرن کو او روش وره اعلان کرن بگومان هاتن اعلان کرن 8 آذر جهات قبول کرن زاگون جی هاتن چه کرن جوان زاگونا یک جه هم پیمان استانبوله اوه هنه انجام تکوشینا جنان یا صدان سالان يعني دویواری هلیده لی مسئله تنه بریار گرتن یا جه روش اعلان کرن نینه دوی ده هر گرین که وکو بریاری کو هاتنه گرتن بکه مریته اما انه چه ده خویا کرن نتحمل هزین هگمونیک یعنی قد نف نتویجی وصا نتحمل کرن ولی هم بر تکوشینا جنان ویواره هنه ده در تخهوله پولیتیکا وان در تخهوله جم لگوری من با جنکی که از بخوازم تو به او لی جنکی برخودر با گرک تو برخو ندی تو جنکی برخودر قبول نکه جزا کرنا بردف کما عایشه گوکان جوسا یا آیلا آقا جوسا یا لیلا جوسا به شخص وانده به سالانن حوالین میین نجن د زندان آدن 36 سال جزا دانوان 27 سالن د زندان آدنه به گمان نتحملیا هزین هگمونیک یلی هم بر تکوشینا جنه و هنه دکه لی راستیه که خواهی جن دما کو جه کولانا در که و دما کو جن خواری خسته نکه و هر دری راسته تجاوز قتل عام قرکرنا جیواره دی شخص وانده زاروک دی شخص وانده همو بشه جواکه تک چه یعنی اوا هنه راسته که خواهی جبوی قاسه زاروک جیبه جن جیبه هزن ما و تشتا کو حوجابه که و بکن یکو گوتیش سر کو زیر وی والاته هنه بو تو گوتنه وی یه هزن اوروپی شودن یعنی هشمندی کو هر دو خوش که میرا بله قتل کردن تو جداهی دنابین آواندتونه یعنی حتی که رباز وانجی نگوهرینه رباز وانجی یکم یعنی 2016 بود چند اکتیویستین ما هاتن قتلش کرد هفسرو که گل از آسیا یکسل هات قتل کردن حوالا مسیوی به سالان تکوشینا جنه ددا هات قتل کردن پاکیزه هات قتل کردن حوال فریده هات قتل کردن گله که اکتیویستین ما دوی پیواجوه ده هاتن قتل کردن یعنی اوه هنه اقتدار خود لسر قتل عام و لسر بمپیکرنا جنه ده چکر کپیتالیزم جوسا کپیتالیزم ارگومان خود لسر کیجا بیشا ده چکرن یک جه سیپوره یک جه هنره sanat یک جه بکارانی ناجنه بکارانی ناجنه جه فحوشه بگره اشتروجی بگره حتی که ارگومان اندن همون لسر بدنا جنه پکتینه اوه هنه راستی خو هنه اوه هنه راستی کپیتالیزم هنه لی لهمبره و راستی کپیتالیزم حقیقت که تکوشون و برخودان جیه هم دا آستا جنیده هم دا آستا گشتیه ده سرانسر جهانه او هنه راستیه که برخودانه که جدی جیت داین تکوشینه که جدی جیت داین ام دوی بیرو باوریه ده نه اف تکوشین هنه و هز هگمونیک تک ببه دم دمینن جبوی قاسی گرک مروف شوی هزی جزیده نترسه دروک انسانیتی ده مروفایی ده حتی روزای ایرو هر سردمه ده تکوشینا جنی آستا خویا هر جور بلنده پیکانی ایش بوی وکه نفشکی جی در بازه نفشکی جی بوی اف تکوشین وندانه بوی اوه هنی راستیه که جنه که حتی با قتل کرن لشوناوی جنه بدهان جن
tevlê tevkuşîn nebûne. Mîna kem bêjin di tevkuşîna demokrasiyê de tevkuşîna jinên Kurd de denizekî hat qetilkirin li İzmîrê. Vir de biryar zelale jî yani. Wê çi bikin çi nekin di vir de biryar zelale ye. Tevkuşîna jinê wisa bi taybetî tevkuşîna jinê Kurd. Li hember hêzên hegemonîk yek teslimiyet qebûl nekirine bi sadan jin di dîroka Kurdistanê de bi sadan jin hene yani. Mînaka herê berbiçav rindê xan dema ku wê teslim digirin ji serfermanda re dibêje vê axê de destê xwe nede min. Lê min bibe ser pirê ez hinekî hewayê wê bistînim piştîran biçin. Diçe ser pirê xwe pirê de tavêje yani. Teslimiyetê qebûl nake. Yêxanetê qebûl nake. Di kesatiya jinê Kurd de ev heye. Di tevkuşîna kesatiya jinê de tevkuşînkirin û berxwedayîn li hemberê her cûrê îxanetê helwesta xwe dayîn ya heqîqeta xwe parastin di vê warê henê de heye yani. Bêguman dema ku ev hebe hêzên hegemonîk wê her awayî bi hemû ergumanên xwe ve wê êrişê jinê bike. Ji bo wê van salên dawîn de taybetî ji Batmanê bigire sê şirine taybetî cihên stratejîk cihên ku berxwedana tevkuşîna gelê Kurd lê tê xurte. Wek culemek zincîlemeya fuhuşê derketî. Piştî de deşifrasyona wê sê jin hatin qetilkirin yani ev tiştekî wisa jî yani ji rêzê nîne ha. Heqeten. Hinekî dixwazin di hêla derûnî de normal were dîtin dixwazin hinekî tişta normalize bike. Lê heqeten tiştekî ne normalize ye. Yani ev qasî qirêjî, ev qasî qetliam, ev qasî berûmetî tu ser vî gelê henê tu bikî, şexseta jinê ser vî gelê henê bikî. Lê heman demê wekê ku tiştekî nebûye, tiştekî jî rêzê jî tê nêz bibî. Ev henê mafê tu kesî tune ku vê henê bikî ji bo wê wek tevgera jinên azad li hemberê vê henê sekina me zelal e. Çi dibe bira bibe? Tiştê dij rawiştî ehlaqî em ê tu carî qebûl nakin. Heqîqeta tevkuşîna azadiya jinê çi ye wê her tim ew heqîqet were ziman. Bedelê wê çi dibe bira bibe. Lê tevkuşîn ji her demê zêdetir xurttir, ji her demê zêdetir bihêşimendiyekî daha befireh, daha em bibêjin xwedî tecrübe vî were henê de tevkuşîn didûme. Ji bo wê îro 25 mijdarê em li qadan yani wek tevgera jinên azad em li qadanin. Em kulana dernakevin, em ji destkeftinê xwe jî dev jê bernadin, ji her demê zêdetir divê pêvajoyê de em nirxên xwe biparêzin. Belê bînerên hêja. Ji bîr nekin, bibin aboneyê qenala me, parve bikin, bişopînin, biecbînin.